Berî her tiştî em sala xwendinê ya 2025 2026 li xwendekaran, li malbatê xwendekaran, li hemû mamosteyan, li hemû azadîxwazan em pîroz dikin. Rastî îsal salek pir bi coş û heyecan li cem me dest pê dike. Salek xwendinê pir yanî hejmarê xwendekara mezin li cem me dest pê dike. Hejmarê xwendekarê me sala par nêzî 7000 xwendekar li cem me qeydkirî bûn û berdewam kirin û sala xwe xwendinê bi dawî kirin. Niha îsal jî em serjimêriya xwendekaran digirin heta niha berdewam e. Em nikarin serjimêriyê anha bidin xuyanê kirin. Heta niha nêzî 3000 xwendekar îsal di vê sala nû di xwe li cem me qeyd kirine. Lê hîna jî berdewam e. Ji ber hemû xwendekar niha minhacê rêveberiya xweser dixwazin ku bixwînin û asta xwe zanistî li gorî wê bi pêş bixînin. Ji bo wê jî em jî hewl didin hemû imkaniyatan, hemû derfetan ji van xwendekaran peyda bikin. Bi rastî îsal hinekî rewşa ewlehî hinekî alîkar e ji alî ewlehiyê. Ji bo vê jî em hewl didin hin dibistanê nû vekin mînak. Ew dibistanê nû me çar dibistanê nû li vir li bajar vekirine. Niha mamoste li ser kar û xebatê xwe ne. Wekî hemû pêdivî ji bo wan dibistana hatin peydakirin. Ji bo kadirê dibistanê hemû mamoste ji wê dibistan ji wan dibistana re hatin eyarkirin û ew dibistan niha yanî dest bi kar û xebatê kirine, dest bi xwendinê kirine li hundirê dibistanan. Dibistanê ku hatin vekirin îsal dibistana Dişîşayê, ew jî hemû kes dizane dibistana Dişîşa di xeta agir de bû. Ew îsal li gorî doza milet, li gorî doza xwendekaran komînê serjimariya xwendekara ji me re anî. Me dît ku pêwîst em vê dibistanê vekin ji bo xwendekar perwerda xwe tê berdewam bikin. Ya duyemîn jî dibistana Micêbrayê, ew jî nêzî xeta cebhê bû. Wan jî li gorî daxwaza komînê ku komîn hatin daxwaz kirin ku zarokê wan îsal perwerdeya xwe bibînin. Ji bo wê jî ew jî li gorî serjimêriya ji bo me hat. Bi rastî ew jî pêdiviyek mezin pê hebû em li gund dibistana gund vekin. Ew jî hat vekirin. Niha mamosteyên wê yên li ser kar in û xwendekar tevlî karûbarê xwendinê bûne. Dibistana sêyemîn ji xwe dibistana Sêfiddewlê yê. Ew jî dibistanek herî mezin bû di hundirê bajarê Til Temir de. Bi rastî ew jî him koçber cihê xwe tê digirtin. Ji bo wan koçbera mal hatin peydakirin, cihên ewle hatin peydakirin û hatin veguhestin. Ji dibistanê. Ji bo wê jî yanî berî ku koçber cihê xwe li dibistanê bigirin nêzî şeş bibûrîn 600 xwendekar lê bi cî dibûn. Ji bo anha jî heta yanî dibistan vekirî û mamoste li ser kar û barê xwe ne û serjimêriya xwendekara berdewam e heta niha 500 xwendekarî li dibistanê xwe qeyd kirine. Ji bo wê jî dibistan vî bi rastî vê hejmara mezin hilnîne em neçar in em bikin dudan. Ku heta em van xwendekara baş perwerde bikin, danê sibeha û danekî piştî nîro ku em van hejmarê mezin li dibistanê hilînin. Dibistana çaremîn jî dibistana Riguba bû, ew jî ji penabera hat valakirin, îsal hat çeksazkirin û hemû pêdiviyên dibistanê ew jî 500 xwendekar, bêtirî 500 xwendekarî niha ji bo serjimêriyê hatine yanî serjimêriya wan hatî ji me re ku 500 xwendekar lê bi cî bûne. Ji ber vê yekê jî ew jî bi rastî ji bo perwerda xwe xwendekar baş perwerda xwe bibînin danekî tenê têrî nake. Em neçar in em ji wê jî bikin du dan heta ku em barê van xwendekara hilînin. Bi xwe gelek gundê dinê jî yanî henin bi rastî girêdayî herêma Til Temir in xwendin ana lê rawestiyayê. Ji ber hin dibistan koçberan cihê xwe lê girtiyê û hin dibistan jî bi rastî hinek dibistan hatin rûxandin ji alî dagirkeriya dewleta Tirkî ve. Heta ew dibistan avahiya wê neyê çeksazkirin em nikarin bi kar bînin. Niha dibistan em hewl didin dibistana Tilfê da yek jî em hewl didin cih ji penabera ji koçbera re bibînin wan li cihekî dinê bi cih bikin û em dibistanê têxin xizmeta xwendekara di. Ji bo wê jî niha di heftiya pêşiya me de me tensîq bi meclisa bajar kirî ku em herin cihekî ji wan peyda bikin ji wan koçbera re û em dibistanê vegerînin ser kar û xebatê wê têxin xizmeta xwendekara. Gorî rewşê yanî em cih. Çilo ji koçberan peyda bikin em ê dibistanê xwe vala bikin. Yanî em hewl didin. Em hewl didin meselen em pîlan datînin du car du dibistan sê dibistan dixin pîlanê xwe de ku em van koçbera bi cî bikin û van dibistana têxin xizmeta xwendekara de. Ew jî li gorî derfetan rastî. Çiqandî derfet bên peydakirin ji van koçbera re cî ji wan re bên peydakirin. Bi rastî em ji rêveberiya xweser jî dixwazin ku Cî ji van koçberar peyda bikin li hundirê kampa, kampa Waşûkanî be, kampa Newroz be, kîja kampê ku heval cihê xwe lê digirin pena koçber. Em bi hêvî ne evan kesê ku li dibistana rûniştîne wan jî bibin kampa. Ji bo ku em jî karibin bi awayekî serbest van xwendekara perwerde bikin û barê wan hilgirin ser piyê xwe. Bi rastî îsal salek bi coş û bi heyecan e di nav xwendekara di hejmarek gelekî zêde Xwe li me digirin, li dibistanê me digirin. Ji bo wê jî em neçar in van dibistana vala bikin. Yanî em gerek cî bê peydakirin ji bo van xwendekaran. Wekî hemû kes dizane jî hin nêzî 35 dibistanê me di xeta agir de ne. Ew dibistan hin ji wan hatine rûxandin bi temamî hin jî nîv nîv hatine rûxandin ji aliyê dagirkeriya dewleta Tirkî ve. Ji bo wê jî yanî em astengiya dikişînin gelek xwendekar bêpar man ji sîstema perwerdê rastî jî. Yanî ew jî li gorî derfetan e. Ger em derfetên baş û guncaw bibînin em ê wan dibistanan jî hewl bidin xwe bigihînin û ji bo xwendekara têxin xizmetê. Li gorî îhsaa ku me çêkir 16 dibistan yanî ji bo xwendekara hatine vekirin. Bajarê Til Temir ji 2019 de heta roja îro di bin dagirkeriya dewleta Tirk de yani tê bombebarankirin rastî. Ji bo ku em derfetên perwerdeyê peyda bikin ji zarokan re, ji bo ku zarok karibin bi awayekî serbest azad perwerdeya xwe berdewam bikin, divê êrişên dewleta dagirker li ser herêmên me bên rawestandin. Heta ku neyên rawestandin wekî xeta Til Temir xeta agir e. Em jî nikarin van xwendekara têxin bin xeteriya dagirkeriya dewleta Tirkî di ji ber bi awayekî hovane êrîş dikin. Sala par jî ev tişt bi mer derbas bû ku dagirkeriya dewleta Tirkî ji nişka ve êrîşî bajar kirin û topên hawanê nêzî dibistanê me ketin bi rastî jî yanî ew jî şensekî mezin bû ku ew hawin li nêzî dibistanê ket neteqiya. Ger teqiya va bi sedan bi dehan wê xwendekarê me birîndar û şehîd çêbibana. Rastî nêzî bi awayekî gelkî nêz li dibistanê li nêzî dibistanê ket. Ji bo wê jî bi rastî em hêviya dikin ku zarokê me jî bi awayekî serbest bi awayekî azad bê tirs bê guman li herêmê xwe jiyan bikin, asta xwe zanistî wilo bi pêş bixînin. Em hêvî dikin sala xwendinê îsal sala xwendinê ya herî serkeftî ser xwendekarê me derbas bibe. Em jî soz didin û hewl bidin û soz bidin ku çi derfetê ku di destê me derkeve em têxin xizmeta zarokê xwe, em têxin xizmeta hemwelatiyê xwe û xwendekarê xwe de. Em hêvî dikin ji dewletên navnetewî jî vê rewşê di ber çavar derbas bikin. Yanî serjimêriya ku tê zanîn heqwan de xwendekar li bajarekî bê mafê perwerdê mane ev sûcekî mezin e li hemberî civakê. Ji bo wê jî em hêvî dikin hesab ji van dagirkera bê xwestin. Li ser vê rewşê bê sekinandin û ev zarok jî wek zarokên dinyayê tevlî perwerdeya xwe bibin bê tirs û guman.